Emmanuel Macron, serokê Komara Fransa li Koşka Elîzeye li Parîs pêşwazî Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiyeyê kir. û piştî encamdana civînê her du serokan kongreyekî rojnamevanî saz kir û ronahî xistine ser jimareyek babetên balkêş. Di Kongrê Rojnamevanî de Emmanuel Macron serokê Komara Fransa ra gihand ku Fransa wê rûbirûyê PKK bibe ji ber binêrîna Fransa PKK rêxistineke terorîstî ye û Fransa wê hewla hişkkirina jêderên darayî yên PKK bide. û ji aliyê xwe ve Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiyeyê got ku pêwîst e Tirkiye û Fransa pêk ve rûbirûyê YPG û PYD bibin û ragihand. Di dema 40 salên borî de Tirkiye gelek qurbanî ji bo jinavbirina terorê dane. Her wiha Erdogan got ku hebûna PKK li Fransa weke dezgehekê kêşeyekê gelek mezin e û te kes kir ku Tirkiye wê di rûbirûbûna Daişê de berdewam be. û ji aliyê xwe ve Emmanuel Macron serokê Fransa derbarî Daişê de got ku rêxistina terorîstî ya Daişê li Sûriyê pîlan ji bo êrişkirinê li ser Fransa pêk anîne û te kes kir ku Fransa wê herdem rûbirûyê Daişê bibe. Her di çarçoveya seredana Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ji bo Fransa li Koşka Elîzeye û bi amedebûna Emmanuel Macron serokê Fransa îmze li ser rêkeftina kirîna 20 balafirên sivîl ji corê Airbus A350 û 5 balafir ji corê Airbus A350 hate kirin. û li gorî rêkeftinê destpêka sala 2023 Fransa wan balafiran radestî Tirkiye bike û bihayê balafirên Airbus A350 $310 milyon e û bihayê Airbus A350 $358 milyon e.